Gelê birayên ezîz, bi navê Encûmenî Neteweyî Kurd li Sûriyê em spasiya gelê xwe dikin li Dêrika Rengîn. Em gihandin hema ji şehîdê xwe re çêkirin. Em niha disekinin. Bi dilekî kul, bi çavên tijî hêstir, bi bejnekî talandî li ber şehadeta wî. Tim tişt di heyatê de, di jiyanê de gelê birayên ezîz. Meztir nîne dilek canê xwe di ber welatê xwe de dide. Ev xortên diçin. Çi ji vê alî çi ji wî alî. Xelkê me ne, kurê gelê me ne. Di ber welatê xwe de diçin. Hûn mêj feydê jê dibînin. Ew ê ku dixwazin vê xwînê birijînin. Em naxwazin, em aştîxwaz in, em miletperwer in, em welatparêz in. Lê ev çi bikin di nav gulên devbixwîn ê ku îro em tê de dijîn. Dixwazin vî welatê ku bi xwîna xorta hatî avakirin, vî welatî biherikînin bi top û tiveng, bi firoke û bîavêj, gund û bajara bi avayiya di ser serê xelkê de diherikînin. Ev însanên hemî ne wê yekê ne mor babê. Lê em çi bikin? Em îro di vî welatî de dijîn. Welat welatê me. Welatê Kurd e. Welatê Kurd e, welatê Erebî ye, welatê Aşûrî ye. Em miletê Sûrî ne bi hev dor e. Em Kurd miletekî resen in di vî welatî de. Em nasnama xwe ne ji kesekî dixwazin. Em nasnama xwe ji xwe dixwazin. Em bi xwîna şehîdan dixwazin. Xwîna şehîda ev ev milet hatiye parastin di vî welatî de. Ev şehîdên me gulekî pêhna xweş ji baxê Kurdî bî. Eva navîn ev gula hemî nivîsandin veqetandin ji bo wê bêhna xweş ji ser gelê wî qut bikin. Ez naxwazim dirêj bikim dinya germ e. Em gelekî spasiya hewe dikin. Lê îro bi navê Encûmenî Kurd li Sûrî em hene ê bimre û ê nebe em hene. Em di welatê xwe de ne. Em doza miletê xwe dixwazin. Yek ji bernameyên me di ev miletê hanê bê naskirin miletek resen e yanî esîl e. Miletekî esîl e di Sûriyê de. Em ne wê nasnameyê ji kesekî dixwazin. Ji ber ew nasname ez carek dî dovare dikim bi xwîna şehîda hatiye avdan. Û ev şehîdê me gelê birayên ezîz ne şehîdê ewil e wê ne yê taliyê jî bê. Ji ber mafên mileta ne bi vê şehadetê bê ne bi xwînê bê nayê aftin. Me'el esef em çi bikin? Em em aştîxwaz in lê ew naxwazin. Ez carekî dî sersaxiya miletê xwe dixwazim berî a her kesî, sersaxiya malbat û ehlê wî dixwazim, sersaxiya tevgera gelî Kurd bi hemî fîat û tawaifê xwe dixwazim. Hêviya me û mizgînî bi vê munaseba şehîdê me yê hêja Sefwan. Mizgînî ji miletê me re. Rojên bên wê wê milet hemî tevkariya hev bike. Milet hemî yek destî, yek rengî, yek dengî wê xebata xwe berdewam bike û spas ji we re û saeta we xweş. Bêjî Yekîtiya Gelê Kurd. Bêjî Yekîtiya Gelê Kurd.